Dema xweş be bînerên hêja îro 8 Nîsan 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê ro dane mê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja danûstandinên Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê yên li Viyanayê ku bi pêşengtiya Netewên Yekbûyî pêk hatî, hêviya vegera li peymana nukleerî ya bi Tehranê re careke din geş kir. Serokê Amerîkayê Joe Biden dixwaze li peymana nukleerî ya ku 2015 hatî îmzakirin û piştre jî Donald Trump ew betal kirê vegere, vê yekê Îsraîl bêhêz kiriye. Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu ragihand, Her çi peymaneke di navbera rêveberiya Biden û Îranê de pêk were, wê wan eleqeder neke. Bernameya peymana nuklerî ya ku bi hatina rêveberiya Dewletên Yekbûyîn Amerîka re cihê xwe her tim di rojevê de dihêle. Piştî civîna şeşê Nîsanê ya li paytexta Awusturya Viyanayê ku di navbera aliyan de pêk hat, Hêviyên vegera li peymanê careke din geş bûye. The Secretary met today with Iraqi Foreign Minister Doctor Fuad Hussein in the third meeting of. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Ned Price di daxuyaniya çapameniya rojane de careke din îşaret bi helwesta rêveberiya welat kir. Em di danûstandinên bi Îranê re naxwazin lez bikin. Danûstandin wê zehmet derbas bibin. Em amade ne cezayên ku di çarçoveya peymana nukleerî ya bi Îranê re hatine ferzkirin rakin. Danûstandinên ji bo peymana nukleerî ya di navbera aliyan 2015 li Viyanna dest pê kiribû. To prevent Iran from acquiring a nuclear weapon. Serokê berê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Donald Trump 2018 ji peymana nuklerî ya ku 2015 di navbera pênc welatên daîmî yên Neteweyên Yekbûyî û Almanya de hatî îmzekirin vekişiya. Li aliyekî din gavên Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Joe Biden yên têkildarî Tehranê, Îsraîlê bi hêrs dike. נשיא המדינה ראובן ריבלין, יושב ראש הכנסת יריב לוין. Li gorî nûçeya rojnameya Yediot Ahronot ya Îsraîlê, Serokê welat Binyemîn Netanyahu di merasima salvegera komkujiya Holokostê de têkildarî danûstandinên li Viyanna wiha gotiye. Tu peymanek ya di navbera Washington û Îranê de me eleqedar nake. Tenê tiştek me eleqedar dike, ew jî astengkirina komployên dijminan e. Belê herê ya gera sêyemîn ji diyalogên stratejî ya Amerîka û Iraqê ku dest pê kiriye, Washingtonê li ser vekişina hêzên xwe yên li Iraqê erê kir. Doh Washington û Bexdayê bi daxuyaniyekê hevbeş piştrast kirin ku dê li hemberî serweriya Iraq û aştiya xaka welêt rêzdar bin. Her du aliyan li ser xurtkirina hevkarî û xurtkirina aboriyê teqez kir û niyeta xwe ya dewam a hevkarî û koordîneyê ewlehiyê jî nû kirin. Aliyan li ser rêbaza herî ya ferzkirina hikûmeta Iraqê ya amûrên parastina xwepêşandêran jî nîqaş kir. Li aliyeke din jî Washingtonê ragihand ku ew ê piştevaniya giştî Iraqê re di dabînkirina çareseriyeke mayînde ji koçberan re dewam bike. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku hêzên Amerîkayê yên li Iraqê mane bi banga ji Bexdayê ji bo piştevaniya ewlehiya Iraqê hatine. Iraqê jî piştrast kir ku ew pabendî parastina ferdên koalîsyona navneteweyî û avahiya wê ye. Hêjayî bibîrxistinê ye ku hevdîtina danûstandinên stratejîk yên Iraq Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ya yekem yazdehê Hezîrana 2020 û ya duyemîn jî nehê Tebaxa heman salê li Washingtonê pêk hatibû. وباليوم وحسب الاتفاق وبتغيير المهمة سيكون. Di navbera Rûsya û Ukraynayê de alozî kûr bûye, alî hêzên xwe yên li xetên sînor zêde dikin. NATO jî ketiye alarmê û rewşê ji nêz ve dişopîne. Serokê Dewleta Ukraynayê Vladimir Zelenskiy bi Sererkanê Artêşa NATO Sort Page re civîneke berfireh li dar xist. Civîna aliyan li paytext Kievê pêk hat. Têkildarî civîna Serokatiya Ukraynayê daxuyaniyeke nivîskî weşand û diyar kir ku Zelenskiy ji ber piştevaniya NATO a li dijî êrişkariya Moskovayê spasiya wê kir. Zelenskiy bi bîr xistiye ku ji kanûna 2020 ve li herêma Donbasê zêdeyî 20 leşkerên wan hatiye kuştin û got, Em ji 27 Tîrmeha 2020 ve her banga pêkanîna agirbestê dikin. NATO jî li ser heman mijarê daxuyaniyek weşand û ragihand ku Page biryardariya xwe ya di çarçoveya aştiyane de careke din bi bîr xistiye. Page bang li Rûsyeyê kir ku hêzên xwe yên li Donbasê û piştevaniya ji bo komên cudaxwaz paş de vekişine û wiha bi dawî kir, Ukrayna hevkareke herî nêz û girîng yê ji bo NATOyê ye. Belê her bi zêdebûna aloziya li Ukraynayê re careke din Dewletên Yekbûyîn Amerîka û Rûsyayê xwe li hev sor dikin. Amerîka li dijî kiryarên Moskovayê ketiye nava hewldanên pêkanîna ceza û gefxwarinan ji Kremlîna Rûsya û Wezareta Karên Derve ya welat daxuyanî li pey daxuyaniyê hatin dayîn. Moskova ragihand ku ew ji senaryoyên herî xerab ya bi Washingtonê re amade ye û got, li dijî her êrişeke Amerîka wê bersiva pêwîst were dayîn. Gefxwarin û sorbûna di navbera Washington û Moskovayê de bi daxuyaniyên ji aliyê rêveberên welat ve têne dayîn, xuya dike. Berdevkê Kremlîn Dîmîtrî Peskov li paytext Moskova bersiva pirsên rojnamevanan da. Dîmîtrî Peskov îdia kir ku Rûsya ji bo ti aliyekî ne gef e û wiha got. Gefê li dijî me nayên pejirandin. Em ne bi fikrê Washingtonê re ne ku danûstandinan ji zinarekî bavêjin. Dewletê Yekbûyî Amerîkayê jî di nav de kes nikare gef li me bixe. Em ê rê nedin ku kes ziyanê bigihîne berjewendiya welatê me. Peskov jî piştevaniya xwe ya bi gotina bê aqilî ya Wezîrê Karê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov ji bo Dewletên Yekîtiya Amerîka bi kar aniye nîşan da û got, Lavrov di gotina xwe de mafdar e. Berdevkê Kremlînê têkildarî îdiayên Dewletên Yekîtiya Amerîka ji bo astengkirina projeya Akîma Bakurdo ku Washingtonê nûnerê taybet ji bo wê diyar kiriye jî ev tişt anî ziman. Ev yek mînakeke herî şînber e ku Amerîka çawa li parzemîn û devereke cuda ye û destwerdanê li welatekî din dike. Projeya navbihorî bi buhayê deh milyar euro wê gaza xwezayî ji Rûsya derbasî Almanya bike. Her wiha Wezîrê Karê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov jî di serdana xwe ya li paytexta Kazaxistanê Nûr Sultan de têkildarî mijarê axivî. Lavrov got li dijî her gefeke dijminane ya Dewletên Yekîtiya Amerîkayê wê bersiveke pêwîst were dayîn. Serokwezîrê Hikûmeta Yekîtiya Netewî ya Lîbyayê Ebdulhemîd El Debîbe bi Mîrê Îmaratê Mihemed Bîn Zayid El Nahyan re têkiliyên navêya navbera her du aliyan de gotûbêj kirin. Serokwezîrê Lîbyayê Ebdulhemîd El Debîbe di geşta xwe ya li Kendavê dayî destpêkirin de serdana Kuweytê kir. Piştî Kuweytê berê xwe da Îmaratê û li paytext Ebû Debî civînek pêk anî. Li gorî nûçeya ajansa fermî ya Îmaratê, WIM, Debîbê tevê şandeya pêre li gel Mîr El Nehyan li Koşka Hosan hevdîtinek pêk anî. Di civînê de nîqaş li ser geşkirina têkiliyên navbera her du welatan de hate kirin. Mîr El Nehyan kêfxweşiya xwe ya li ser hevdîtina bi Debîba re aniye ziman û diyar kir ku ew dikarin dawî li aloziya heyî bênin û got, Di vê dema zehmet de ew ê li gelek xelkê Lîbyayê rawestin û di xebatên nexşeriya nû de jî hêviya xwe geş bikin. Debîbe jî anî ziman ku ew dixwazin welatê xwe di aliyê ewlekarî, binasazî û aboriyê de baş bikin û hevkariyan jî ji xwe re çêbikin. Belê her bi Libyayê em dewam bikin, Serokwezîrê Yewnanistanê Kyriakos Mitsotakis diyar kir ku wan peymana 2019 a navbera Tirkiye û hikûmeta Wîfaq ya Lîbyayê de hatî îmzakirin nas nakin. Kyriakos Mitsotakis piştî serdana xwe ya şeşê Nîsanê li Lîbyayê têkildarî hevdîtinê ji televizyona Star ya li welat re weşanê dike axivî. Mitsotakis diyar kir ku peymana ku qala wê tê kirin ji aliyê Yewnanistanê ve Ti bingehekê xwe nîne û nayê pejirandin. Serokwezîrê Yewnanistanê anî ziman ku Komîsyona Ewropayê di vê çarçoveyê de bi nêrîna Atinayê re ye û got, Ya cîranê Lîbya ne Tirkiye lê Yewnanistan e. Mîtsotakis hevdîtina xwe ya li gel Serokwezîrê Meclisa Serokatiya Lîbyayê Mihemed El Menfiyê bi erênî bi nav kir û da zanîn ku ji bo avakirina komîteyeke şopandinê jî li hev kirine. Piştî deh salan yekem car e hevdîtinek ji Atina bo Lîbyayê pêk tê. 27 Mijdara 2019 dewleta Tirk bi hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Mislimîn re peymanek ya rayaya deryayê îmza kiribû. Yewnanistanê yekser li dijî vê yekê bertek nîşan dabû û ragihandibû ku ew vê yekê nas nakin. Ji ber vê yekê Atîna piştevaniya fermandarê Artêşa Nîştimanî Xelîfe Hefter kiribû û sefîrê Lîbya ji welat jî derxistibû. بسم الله الرحمن الرحيم. Rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden hewl dide şaştiyên ku Serokê berê Donald Trump kiriye rast bike. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê ragihand ku wê alîkariya ku di dema Trump de ji bo Filistînê hatibû rawestandin careke din dest pê bike. Biryar ji aliyê Filistîn û Neteweyên Yekbûyî ve bi awayeke kêfxweş hate pêşwazîkirin. Li dijî biryarê jî Îsraîl careke din helwesta xwe nîşan da. Alîkariya ku Amerîkayê ji bo Filistînê dişand sala 2018 ji aliyê serokê berê yê welat Donald Trump ve hatibû rawestandin. Ev alîkarî bi hatina rêveberiya nû ya Amerîkayê re wê careke din bigihêje destê Filistîniyan. Li gorî nûçeyan ku ajansa Reutersê ragihandiye, rêveberiya Joe Biden wê alîkariya ku ji 235 milyon dolarî pêk tê, careke din pêşkêşî xelkê Filistînê bike. Alîkariya ku wê were kirin jî di çarçoveya mirovî, aborî û ewlekariyê de wê pêk bê. Di serdema Trump de 200 milyon dolar ku ji bo Xezayê dihate şandin, êdî ji bo beşên din dihate bikaranîn. Rêveberiya Filistîn û Netewên Yekbûyî wê demê ragihandibûn ku wê ev yek bandoreke neyînî li ser rewşa herêmê bike. Biryara alîkariya Washington ji aliyê Filistînê ve bi kêfxweşî hate pêşwazîkirin. Berpirsên Filistînî ev yek weke gaveke baş bi nav kir û daxwaza alîkariyeke hîn zêdetir kir. Netewên Yekbûyî jî kêfxweşiya xwe ya ji biryara Amerîkayê re nîşan da. Berdevkê Netewên Yekbûyî Stephane Dujarric hêvî kir ku welatên din jî biryara Amerîkayê ya ji bo Filistînê bişopînin. Lê Îsraîlê li dijî biryarê bertek nîşan da. Sefîrê Îsraîlê yê Amerîkayê Gilad Erdan peyameke bi dîmen li ser hesabê xwe yê Twitterê weşand û got, Em li dijî wê biryarê ne ku Amerîka careke din alîkariyê bi lez ji Filistînê re bişîne. UNRWA schools regularly use materials that incite against Israel. Ger bi lezgînî tevdîr neyên girtin li herêma Sahel ya Afrîkayê bi qasî 30 milyon mirov wê birçî bimînin, ev yek jî wê herî zêde bandora xwe li ser zarokan bike. Krîza li herêmên Sahel ya Afrîkayê ji ber hêla Covid 19 jî girantir dibe. Di konferansa ku wê ji hêla tora pêşîlêgirtina krîza zad ve were destpêkirin û du rojan bidome, wê krîza Gola Çadê û derdora wê were nirxandin. Herêmeke dî ya ku wê li konferansê were nirxandin, herêma Sahlî ya ku Afrîka ye ji hêla rojhilat û rojava ve dikeve du beş. Li gorî analîzên rêkxistinên ku Rêkxistina Hevkariya Aborî û Rabonê alîkariyê dide krîza zad ya li Sahelê wê bandora xwe bi ser bi dehan milyonan mirovî de bike. Ger alîkariya mirovî negihêje ber destê wan heta Hezîran Tebaxê wê bandorê bi kêmanî li ser 27 milyon mirovî bike. Di daneyên UNICEF de diyar dike ku krîza zad wê herî zêde bandorê li ser nêzî du milyon zarokî bike. Krîza zad herî zêde wê li eyaletên Bakur Rojhilatê Nîjerya, herêma Sahelê yên li Bakurê Burkîna Faso, Malî û Çadê û Nîjerya jî krîz bi xwe re rêyeke hîn germtir bide jiyankirin. Welatên G20 biryar dan ku deynê welatên xizan yên ku ketine bin bandora krîza aborî ya ji ber Covid 19 taloq bike. G20 ya ku 20 welatên aboriyên herî mezin a cîhanê endamên wê ne, di konferansê de li hev kir daneyên welatên deynên welatên ji ber krîzê tengav bûne bê taloqkirin. Seroka demkî ya G20ê Wezîra Aboriyê ya Îtalya Daniel Franco daxuyaniyek da û diyar kir ku biryar hatiye dayîn deynê welatên xizan heta dawiya sala 2021 an bê taloqkirin. Biryara destpêkê ya di vê mijdareyê de meha Nîsanê ya par hatibû wergirtin. Di daxuyaniya Bankaya Cîhanê de jî hate ragihandin ku biryara G20ê erênî ye. Serokê Bankaya Cîhanê David Malpass da xuyakirin ku li gel jinûve sererastkirina deynan her wiha ji welatên G20ê xwest ku şertên peymanê yên li ser piştgiriya fînansî bi rengeke zelal biweşînin. Di çarçoveya biryara taloqkirina deynan a par a G20ê de ji 73 welatên ku şertên destnîşankirî bi cih anîn, serlêdana 46 ji wan hatiye qebûlkirin. Bi giştî 5.7 milyar dolar deynê van welatan hate taloqkirin. Lê belê gelek saziyên alîkariyên mirovî dixwazin ku li şûna taloqkirin an ji nû ve sererastkirina deynê welatên xizan deyn bi temamî bê jêbirin. Vladimir Putin yê di parastina kursiyê desthilatdariya xwe de bi israr e, Kelemên li pêşiya xwe jî yek bi yak ji nav dibe, lîderê muxalîfên Rûsî Alexei Navalny di girtîgehê de bi mirinê re rû bi rû hatiye hiştin. Parêzerên Navalny ragihandin ku rewşa lîderê muxalîfan Navalny ne baş e û tenduristiya wî jî xerab dibe. Serokê Dewleta Rûsya Vladimir Putin yê kursiyê desthilata xwe qayîm kir, niha jî zextên li ser muxalifan zêdetir dike. Putin vê yekê jî bi riya zextên ji asta herî jor ve dest pê kiriye. Komeke ji parêzerên lîderê muxalifên Rûsya Alexei Navalny ji bo şopandina rewşa wî berê xwe dan girtîgeha lê tê girtin. Komê ku rewşa Navalny ji nêz ve şopandin, diyar kirin ku êdî destên wî pûç dibin û ku xoka wî zêde bûye. Parêzera Navalny Olga Mîkalova ji ajansa AFP'ê re axivî û got, Xirab tê dîtin û xwe jî baş hîs nake. Ji 90 kîloan daketiye heştan. Ji koma şopandinê parêzerekî din ragihand ku rojê Navalny kîloyekî dadixîne. Hefteya derbasbûyî Alexei Navalny ji ber ku derfetên pêwîst jê re nayê dayîn û nikare bijîşkê xwe bibîne, dest bi grava birçîbûnê kiribû. Kremlin di pêkanîna cezaya giran yê li hemberî Navalny de bi israr e. Rewşa lîderê muxalifê Rûsya di rojeva Koşka Spî de bû. Berdevka Koşka Spî Jennifer Psaki jî di daxuyaniya çapemeniya rojane de îşaret bi rewşa Navalny kir û da xuyakirin ku ew ji rewşa lîderê muxalifên Rûsya bi fikar in. Jennifer Psaki got, Ji başbûn û tenduristiya Navalny Hikûmeta Rûsya berpirsyar e. Olympics has not changed. We have not discussed and are not discussing any joint boycott with allies and partners. We of course. Dadgeha Destûra Bingehîn diyar kir qanûna ku saziyên çapemeniyê digire û sermayeyên wan dewrê xizîneyê dike li dijî destûra bingehîn e û biryara betalkirina qanûnê hate dayîn. Dadgeha Destûra Bingehîn îro xala qanûna ku saziyên çapemeniyê digire û sermaya wan dewrê xezîneyê dike betal kir. Dadgehê diyar kir xal li dijî destûra bingehîn e û biryara betalkirina xalê hatiye dayîn. Civîna lîderên Ewropa ya ji bo Tirkiye di nava qada navnetewî de rastî bertekan tê li aliyekê mijarên lîderan girtine dest û li aliyê din şêwazê rûniştinê bûye rojeva çapemenî, parlamenter û rêkxistinan. Serokê Konseya Ewropa Charles Michel jî diyar kir ku girîngiya serdanê di bin siya şêwazê rûniştinê de maye. Di dema serdana Serokê Konseya Ewropa Charles Michel û Seroka Komîsyona Ewropa Ursula von der Leyen serdana şeşê Nîsanê ya serdana ji paytexta Tirkiye Enqereyê kiribûn de bûbû rojeva cîhanê. Di civîna lîderan ya li gel Erdogan de şêwazê rûniştinê bû rojev. Li cihê ku Leyen divê li kêleka Erdogan li ser kursî rûniştiban, Charles Michel rûniştibû. Vê yekê li nava Ewropa bertek da avakirin û çapemeniya cîhanê jî ev yek weke rojeveke sereke ragihand. Michel ji piştî van rexneyên tund xwe neçar dît ku biaxive û got, Serokê Konseya Ewropa got, Hinek dîmen didin xuyakirin ku li hemberî rewşa heyî bê helwest maye. Ev rastiyeke nîşan nade. Michel diyar kir ku girîngiya serdanê di bin siya şêwazê rûniştinê de maye. Belê bînerên hêja di nava 20 deqan me hewl da bûyer û geşedanên herî sereke û balkêş yên li cîhanê ji we re ragihînin heta roja şemê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.